لمایان ماره لشکران شباتا بوری حکومتا کو با آوائکی دیموکرات هاتبو هلبجارتن هلوشاند و سروک وین مند و شیورمندا دولت آنگ سان سوکی گرتن. لنیکاراگوا بری هلبجارتن مها 11 اندامین هورک بسیجن خیانت هاتن گرتن و سروک دانیل اورتیگو دست حالاتا خواه خورد گر. لیوگاندا سروک یویری موسیوینی دیسان لمها یا سالا 2021 هاتا هلبجارتن. پشتی کو هزین اولهیه آلیگیرین اپوزیسیون و روزنامه‌وان گرتن و لواندان او خوا پیشان در کشتن و جهو بربلاف گرن. Aqilmendiya klasîkî ya wan rojan wekî hindiyê ku hakimên zordar pêş dikevin û serkirdeyên demokrat paş dikevin. Lê dema me li sala borî mêze kir me dît ku ew nêrîn di rastiya xwe de pir sade ne. Kenneth Roth dibêje bi rastî nîşanên dilgerm yên serhildanên demokratîk hene. Popular protests for democracy. Ew xwepêşandanên xelkî ji bo demokrasî û mafên mirovan li dijî destledarên zordaran çêdibin. Me li gelek welatan dîtin li Taylandê, Myanmarê, Sudanê, Uganda, Nikaragua, Poland û gelek cihên din yê cîhanê. Li seranserê cîhanê bi dehan hezar kesên ku ji ber demokrasiyê û mafên mirovan radiwestin hatine girtin, rastî lêdan û kuştinê dibin. Li Rûsya serokê opozisyonê Alexei Navalny li bendîxaneyê piştî ku ji hewildanek jehirkirinê rizgar bû. Çînê jî bi hizaran çalakvanên demokrasiyê girtine. To maintain power. Parastina desthilatê bi darê zorê stratejiyek domkurt e. Ger tu berê xwe bideyê, Myanmarê dema leşkerê junta berî salekê êriş kirine ser xwepêşandaran, lê wan tenê zor hebû, hemû gel dijî wan bûn. Rapor dibêje li welatên ku destûr hene bi şêweyekî dadperwerî dengdan bêne kirin, siyasetvanên hevrik û dengder pitir alôz dibin. The emergence of broad Çêbûna hevbendên siyasî yên berfireh ji bo demokrasiyê ye. û me dît ku wan hevpeymanan Serokvezîrê Kumara Çek derxistin. Her wisa ji İsraîlê jî Netanyahu derxistin. Ew ne bi rastî li pişt vê hevbendiyê bûn ku Serok Biden li hember Trump hilbijartin. û îro Serokvezîrê Macaristanê Orban û Serokê Tirkiye Erdogan bi hevbendiyek bi wir rengî rûpirû ne ku desthilata wan dixe metirsiyê. Rêxistina çavdêriya mafên mirovan dibêjit divê serokên welatên dîmokrat piştgiriya xwe ji bo rejîmên dîktator yên weke Erebistana Siûdî yan jî Mesrê rawestînin û li hember pirsgirêkên mezin mîna hejariyê, pandemiya Covid-19 û guherînên av û hewayî karekî baştir ji bo gelê xwe bikin.